Dem baş temaşevanên hêja. Ji stûdyoyên Dengê Amerîka li Washington dîsa bi bernama Kurdvîzyon em bi ekranên Ozgur Gün TV de ne. Di vê bernameya hefteyê de em ê raporên ji Washingtonê û ji nûçegihanên me yên Kurdistanê ji ve temaşevanên hêja re pêşkêş bikin. Temaşevanên hêja ji Washington silav û rêz. Nûnerê taybet ya Neteweyên Yekbûyî Staffan de Mistura di gel şandê hikûmeta Sûriyê li Cenevê de kom bû. Lê opozisyona Sûrî ku Erebistana Saûdê piştevanî dike, dibêje heta êrîşên esmanî ya Rûsya û êrîşên hikûmeta Sûriyê nayê ravestan, em nikarin di civîna Cenevrê sisê de amade bin. Hevdem li gel civîna aştiyê Ceneva sisê de hikûmeta Sûriyê çendên deverên bakurê Helebê bi dest xistine, wer xuya dike guhertina ser erdê vê bandorek li ser karê siyasî li Sûriyê de bike. Hevkarê me Xalid Feteh raportek taybet li ser civîna Cenevre sisê amade kir. Nûnerê taybet yê Netewên Êkgirtî Stîvan de Mistura digel şandê hikûmeta Sûrî li Cinêv duhî sêşembê kom bû, piştî rojekê ji hevdîtina şandê opozisyona Sûrî ya nasyar bi navê Komîta Bilinda Danûstandinan. Rûsya hevalbenda hikûmeta Sûrî li ser zarê wezîrê derve helwîsteka nerm derbarê şandê opozisyonê nîşan da. Sergey Lavrov li demê seredana Mîrgeha Erebiya Yekgirtî qayil bû li ser beşdarbûna nûnerên grûpên ku Rûsya wan bi terorist dibîne. И их участие в личном качестве. Beşdarbûna wan weke kes di şandê Riyaz de ne mana wê ew e wek ku me bo Emrîkiyan li Vienna diyar kirî ku em Ceyş el Îslam û Ehrar el Şam weke şirîk nas dikîn. Lê beşdariya nûnerên Ceyş el Îslam û Ehrar el Şam di danûstandinên Cinêv de nebû rêgir berdem leşkerê hikûmeta Sûriye û balafirên Rûsî ew ên bi tundî bakurê Heleb bombebaran dikin. Opozisyona Sûrî li Cinêv da zanîn ew beşdariye di danûstandinan de nakin heta hikûmeta Sûrî êrişên asmanî rabigirit û leşkerê hikûmeta Sûrî dorpêçkirina li ser bajêran helgirit li gor biryara Civata Ewlekariya Netewên Yekgirtî ku eve gefan bi ser danûstandinên Cinêva sê dike. Em nikarin niha biryarê li ser pirsekî siyasî bidin ka em ê bimînin yan vekeşin. Em li vir in, em meramê xwe bi cî bikin. Her çende nûnerê Netewên Êkgirtî Stîfan de Mistura destpêkirina fermî ya danûstandinan duhî sêşembê ragihand, lê şandê hikûmeta Sûriye van civînan bi kombûnên amadekariyê dibîne. Celse ma el-meb'ûs el-xas el-seyid Stefan de Mistura. Digel berêz de Mistura me behsê giringiya vê qonaxa amadekariyan kirin, derbareyê kanê em dê digel kê danûstandinên rastewxwe bikîn, heta niha em nizanîn kî ne, Ew şandên wênertiya opozisyona Sûrî dikin. Digel van helwîstên xurt ji aliyê hikûmet û opozisyona Sûrî, danûstandin di rewşeka zehmet de derbas dibin ku hîviyan bi xwe ve nagire. Çi ji rewşa li ser erdê nehatiye bicîkirin. Ji aliyên me em bêhêvî ne û ji aliyê rejîmê ve jî tu niyetên baş bi yek carê tune ne bo gihiştina çareseriyê. Cudaberiyên di navbera aliyên rikeberiya Sûrî ji berî danûstandinên Cinêvasê dest pê kirin ku hejmareka alî û kesên demokratxwaz û sakular û ji wan a PYD ji danûstandinên Cinêv hatine dûrxistin. Nûnerê taybet yê Serokê Amerîka Barack Obama bo koalîsyona şerê dijî DAIŞ'ê seredana bajarê Kobanê kir û digel karbidestên kantonê derbarê şerê dijî çekdarên DAIŞ'ê civîn pêk înan ku Hevserokê Kantona Kobanê Enwer Mislim behsî rolê Kurdan li paşeroja Sûriye da kir. Têkiliyên partiyên PYD, partiya ku şûnên xwe dindir xweserî de digire bi cîgirên serokê karê derva re ê Amerîkî re dayîn standin û serdanên şandeyên Amerîkî di vê astê de jî ew wek mesaj e ku rola pêşeroja Sûrî xweseriya demokratîk yan rêveberiya xweseriya demokratîk yan jî MSD û hêza Sûriya Demokratîk wê bandorek xwe yî pirî girîng hebe di pêşeroja Sûrî de. Nebûna ecindeka ron bo şerê dijî terorîmê pêkînana aştiya paşeroja Sûriye û tevaya deverê berew tariyê dibit. Xalid Fetah, Dengê Amerîka. Temaşevaran delal reaksiyona Kurdan jî danûstandinên Cenevre re tund e ku ew wek Kurd nehatine vexwendin. Lê hinek Kurdên din jî dibêjin jimareke Kurd li Ceneve ne di bin ENKS'ê de temsîla Kurdan dikin. Nûçegihanê me yê Kobanê Mahmûd Balî ji aliyên cuda yên Kurdan re peyivî ku nêrîn û reaksiyona wan hîn bibe. Siyasetmedarên Kantona Kobanê li ser Konferansa Cinêvê nêrînên xwe ji bo Dengê Amerîka dan. Endamê Encûmana Rêveber ê PYD Ehmed Çelebî diyar kir ku hêzên nûnertiya gelê Sûriye dikin nehatin vexwendin ji bo konferansê. Ji bo wê jî li gor nêrîna wî konfrans tu encam nagre ji bo çareseriyê. Ew kesê ku li wê erkê rûniştiye û hetanî ew şanda xwe ku ji nêv xwe derxistiye, ew ya jî gor ecentatê dewletê êhana eqlîmî yanî em karin bêjin yanî ê di riya Siûdî re, di riya Qeterê, di riya Tirkiyê re. Vaya jî yanî ev şande ne ku ji hundirî Sûriyê yan biryara a gelê Sûriyê yanî ji wê derketiye. Va jî bi çûna wana Cinêfê nikane yanî çareseriyakê bi vî awayî çêbike. Li alîkî dîn Encûmana Niştîmanî ya Kurd li Sûriye ENKS'ê hat vexwandin di nav hêzên opozisyona Sûriye de, lê ne wek nûnerê gelê Kurd bi tevahî li Sûriye li gor rayedarên navdewletî. Ebdo Elûş cîgerê ENKS'ê li Kobanê da zanîn ku Kurd beşdar in li konfransê lê ne li gor daxwaziya gelê Kurd e ji ber ku her du encûmanên Rojavayê Kurdistanê biryara wan ne yek e. Li ser encamên konfransê Elûş dibîne ku ti çareserî li Cenêve çênabe. Ti carî yanî siwan çi Encûmana Niştimanî be çi a Xerbî Kurdistan be ew ti carî yek bi serî xwe nikane bê ez temsîla Kurdan 100% dikim. Lê temsîla beşekî dike. Em nikane jî vê derê bên wela Kurd tê de ne beşdar in di Cinêv de ji ber ku Kurd tê de beşdar in lê Kurd bi kemkewin û bi ewekî sereke Kurdekî bi wefdekî sereke kutlak yek tê de ne beşdar e. Gêlo Îsa endamê Parîgeha Siyasî ya Partî Demokratî Kurdî Sûrî li ser beşdariyên Konferansa Cenêve dibêje ku ew ne nûnerê gelê Sûriye ne bi hemû pêkhateyên xwe ji ber ku ew di bin bandora dewletên herêmî de ne. Ji bo wê jî ew dibîne ku wê konferans bê encam be. Ê ku nûnerê pêkhatiyê Kurd cîhan tev û xelk tevayî dibêje ku nûnerê Kurdan lê ne beşdar in. Yek wek kesê ku rahiştî barê netewa xelkê Kurd, barê kêşeya Rojavayê Kurdistan lê ne beşdar in. Nûnerê Rojava jî diyar in, xuya dikin. Yanî ew kesên ser erdê tekoşînê dikin, ew kesên ku Rêveberê xweser li dar xistî û karûberê xizmetê xelkê dikin. Ev nûnerê xelkê Rojava ne, nûnerê xelkê Kurd in. Ev ne hazir in û em bê guman em wê serkeftinê jî di Cinêv Sisê de nabînin. Hêjaya gotinê ku metirsiyek li Rojavayê Kurdistanê çêbû ji ber ku nûnerên Xweseriya Demokratîk nehatin vexwandin ji bo Konferansa Cinêvê. Lê hinek rehetî çêbû piştî ku şandeyek siyasî û leşkerî ji aliyê Amerîka û Fransa û Brîtanya ve hatin Rojavayê Kurdistanê û bi Rêveberiya Xweseriya Demokratîk re civiyan. Mehmûd Balî Dengê Amerîka, Kobanê. Di van demên dawî de gelek raport belav dibin ku Hêzên Sûriya Demokratîk QSD li bajarokê Rimelan ya Rojavaya Kurdistanê bingeheke esmanî ava dike. Berdevkê QSD Telal Silo vê yekê piştrast dike Ji nûçegehanê me Cezîre Zana Emer re. Hêza Sûriyaya Demokratîk li bajarokê Rimêlanê balafirgehê hazir dike. Li gorî agahiyên ku hatin belavkirin ji bo bikaranîna leşkerî be ji aliyê Emerîka di çarçoveya hevkariya Emerîkî bi hêzên Sûriyaya Demokratîk Qesedê re di şerê li dijî DAIŞ'ê de. Emerîka ji aliyê xwe ve ev agahî piştrast nekir. Berdevkê Qesedê Talal Silo ji bo Dengê Emerîka firekirin û hazirkirinên balafirgehekê tekez kir. Lê bi armancên mirovahî ve girê da ji ber rewşa dorpêçkirinê ya Rojavayê Kurdistanê. Niha şûnedaketina balafiran ji 700 mîtro bo 1300 mîtro hatiye ferekirin. Ev nayê wateya ku wê bibe balafirgeheka leşkerî. Em ê di demên pêş de vê balafirgehê ji bo wergirtina alîkariyên mirovahî û ji nû ve avakirinê bi kar bînin. Ji ber ku em dorpêçkirî ne ji aliyê Tirkiyê û DAIŞ û hemî aliyan ve û tu rê li ser erdê li pêş me nînin. Li aliyê din, balafirgeha Qamişlo ya ku di bin kontrola rejîma Esed de ye, ew jî balafirgeheke sivîl e û agahiyên hatin belavkirin ku Rûsyayê balafirên xwerî cengî li wir bi kar tîne û niha di bin kontrola Rûsyayê de ye û Rûsyayê ev agahî red kir. Rojnamevanê Kurd li bajarê Qamişlo Cîhad Derwîş vê agahiyê bi pîlaneke herêmî ve girê dide û dibêje. Eva ya yanî em li Qamişlo ne, du kîlometra dûrî vê balafirgehê ne. Ti tiştekî wisa tune ye. Dibe ku eva ya jî propaganda bi ji dewletên herêmî li derdora me ku dixwazin vê bidin pêş ji bo ku xuya bibe û diyar bibe ku Kurd alîgirê Rûsyayê ne di di vê herêmê de. Lê ev tiştekî dûrî rastiyê ye. Rastiyê jî balafirên Rûsî li vê derê tune ne. Pêşveçûnên meydanî û hevkariya Amerîkî li gel hêzên Sûriyaya Demokratîk Qesedê di şerê li dijî DAIŞ'ê de, bi taybet. Hazirkirina operasyona rizgarkirina Reqayê li gorî Qesedê ev hemû sedem in ku di pêşerojê de dibe ku pargeheke Emerîkî li Rojava hebe dema ku pêwîstî pê hebe. سابقا اجانا ثلاث شحنات من الذخيرة. Berê sê dan cebilxane ji me re hatin. Ew bi riya paraşûtan hatin avêtin û di demên pêş de renge rêkeftinek di nav me de hebe ku helîkopter dakevin. Em rê li ber vê yekê nagirin. Em û Amerîka di hevkariyeke stratejî de ne. Dê şareze bên û renge helîkopter bên ji bo dabînkirina pêdiviyên taybet ên şarezayan. Ev jî tiştekî normal e di peywendiya stratejiya me de li gel Amerîka. Fermandarên şer yên YPG û QSD'ê tekez dikin ku rewşa hevkariya hêzên wan li gel Amerîka di asteke pir bilind de ye û di encama wê de serkeftinên mezin li dijî DAIŞ'ê tên bidestxistin. Zana Omer Dengê Amerîka, Qamişlo. Berpirsê Mafên Mirovan ya Neteweyên Yekbûyî Zeîd Raad El Huseyîn roja Duşemê bang li Tirkiyê kir ku vekolîn li ser îdayên gulekirina sivîlan bê çek li herêma Kurda li Tirkiyeyê bike. Ew raporta nûçegehana me Xecîcan Farqîn e û her wiha rewşa bajarên di bin qedexe de bi hev re temaşe bikin. Qedexeya li ser Sûrê di roja 65an de didome. Heta hefteyek berê qedexe li ser şeş taxan bû lê bi biryara wîlayetê pênc taxên din jî qedexe hat îlankirin. Niha li 15 taxên Sûrê 11 tax qedexe ne. Ji ber şer û pevçûnên giran jî bi hezaran malbat ji Sûrê koç dikin. Hefteyek derbas bû lê dîmenên barkirinê ên rûniştvanên Sûrê hê jî didome. Tevî gundan hejmara Sûrê 120,000 e lê bi van qedexeyan tê texmînkirin ku nêzî 30,000 kes ji taxên Sûrê koç kirin. Tûnî xelkê me ew e ku vê zulmê vê heqaretê gere Xwedê ji wan re neyle. Em viya dibêjin başka em bêjin çi? Ji AK Partiyê re neyle. Valla. Ji aliyê dinê ve qedexa li ser Cizîrê jî hîn didome. Deh roj in 15 birîndar 30 kes li taxa Cûdiyê li Cizîrê avahiyek de asê mane û li hêviya xelaskirinê ne. Heta niha ji wan heft kes jiyana xwe ji dest dan û niha ji ber êrîşan tu agahî ji birîndaran nayê sendin. Rayedar dibêjin ew ambulansê dişînin lê sekvanên pkk êrîş dikin. Lê parlamenterên HDP'ê jî dibêjin hêzên ewlekariyê pêştir tu hêzên çekdar li wê taxê nînin û taybet rayedar dixwazin ku birîndar ji wir sax xelas nebin. Ji bi aliyê dinê ve berpirsê mafê mirovan ê Neteweyên Yekbûyî Zeîd Raad El Huseyîn roja Duşemê bang li Tirkiyeyê kir ku li ser îdiayên Gulekirina sivîlên bê çek li Cizîrê lêkolîn bike. Hêjayê bîrxistinê ye ku di hefte berê dîmenên kameramanê televizyona Îmeceyê di înternetê de belav bibû. Di vîdeoya Refîk Tekîn de komeke sivîl bi alayên spî xuya dikin û terman ji kolanan radikin. Di navberê de wesayîtek zirxî xuya dike û ji wir ev grûp tên gulebarankirin. Rojnamevan Tekîn jî di wê êrîşê de birîndar dibe lê bi halê xwe yê birîndar jî dîmenan tomar dike. El Huseyîn xema xwe li ser rewşa rojnamevan Refîk Tekîn jî diyar dike ku bal dikişîne ku Tekîn dema ku ji nexweşxanê derkeve ê bi cezakirinê re rû bi rû bimîne bi îdiaya ku ew endamê PKK'ê ye. Lê piştî ku Tekîn du roj berê ji nexweşxanê derket, îdiayên derbarê wî de jî hat paşxistin û ew ji tawanên ku rû bi rû mabû hat beratkirin. Xecîcan Farqîn, Dengê Amerîka, Amed. Rêxistina Çavderiya Mafên Mirovan Human Rights Watch rapora xwe ya salane li Stenbolê eşkere kir û tê de qala kêşeyên mafên mirovan li 19 welatên cîhanê dike. Human Rights Watch bal dikişîne ku rewşa mafên mirovan li Tirkiyê bi tekçûna pêvajoya aştiyê berdewam xirabtir dibe û tundûtûjî li herêmên Kurdan belav bûye. Çavdêriya Mafên Mirovan diyar dike ku partiya desthilatdar akp givaştin û eciqandina ser medya û hevrikên xwe jî didomîne. Werin em vê raportê temaşe bikin. Çavderiya Mafên Mirovan ya Cîhanê raporta xwe ya 2015 ya Tirkiye weşand û got, Destpêka 2015 rewşa mafên mirovan roj bi roj xirab dibe û di raportê de tê gotin, piştî yekê mijdarê Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan desthilatdarî xwe xurt kir û wê gavê binpêxistina mafên mirovan zêde bûye. Berpirsê Çavderiya Mafên Mirovan ya Tirkiye Emma Sînkerî Webb dibêje, Piştî pêvajoya aşitiyê qut bû, zordestiya li ser muxalefetê, çapemeniyê û mirovan zêde bûye. Ji dema hilbijartinên meha 11 ya ku ji serketina AKP ya Serok Recep Tayyip Erdogan bû, mafên mirovan li Tirkî gelek kêm bûye. Ev pêşketinên meha berê hemî diyar dikin ku Tirkiye bi ber hikûmraniya yek alî ve bêtir diçe. Erdogan û AKP dixwazin desthilata cîbîcîkirinê kêm bikin. Ya herî mezin ew bû bi dawî anîna proseya aştiyê digel Kurdan û şikenandina medya. Nebûna dadweriya serbixwe rojin reş dîne beramberî Tirkiyê. Di raporta Çavderiyan Mafên Mirova de tê gotin ku ev rewşa ewlekarî bi giştî li cîhanê xirab bûye. Rewşa awarte li Rojhilata Navîn bandoreke gelek nebaş li ser hemû cîhanê çêkiriye. Desthilatdarê Çavderiyên Mafên Mirovan Kenneth Roth dibêje, çend hikûmetên cîhanê di vê rewşa xirab de gelek polîtîkayên nebaş anîne holê. And that has given rise. Şerê li Rojhilata Navîn bi tundî zêde dibe. Vî şerî bandor li ser gelek welatan kiriye. Ne tenê Tirkiye, rewşa aramiyê li cîhanê hemî xerab bûye. Zordestiya li ser çapemeniyê li seranserî cîhanê zêde bûye. Hikûmetên bi desthilata yekalî zêde dibin. Ev jî mafê mirovan gelekî dixe metirsiyê. Bi taybetî li Tirkiyê akademîsyon, rewşenbîr û rojnamevan ji bo azadiya ramanê tên binçavkirin. Bi rastî Tirkiye di rewşeke xerab de ye. Raporta Çavderiyên Mafên Mirovan balê li zordestiya li ser çapemeniyê dikişîne û dibêje, bi taybetî li Tirkiyê rojnamevan nikarin karê xwe bi rêyek azad bînin cih. Îro ez rijdiyê li karbidestên Tirkiya dikim rêzê li mafên binaxeyên medeniyan bigirin, li demê operasyonên çekdarî û lêkolînan bikin li ser teqekirina li medeniyên bê çek li Cizîrê. Piştî belavekirina vîdeoyên hefteya borî ez gelek ketime xema hindê ku rojnamevanê wênegirê birîndar wê rastî gefeya girtinê be dema ji nexweşxanê derkeve. Gorê Çavderiya Mafên Mirovan ya Cîhanê, zordestî li Tirkiye roj bi roj zêde dibe û di encaman va zordestiya de gelek kes hatine kuştin û gelek rojnamevan jî hatine binçavkirin. Mistefa Acar, Dengê Amerîka. Rûniştvanên bajarên Kurdan li Tirkiyê ji ber operasyonên leşkerî ya dewleta Tirk bajaran terk dikin û koçber dibin. Piraniyê wan kesan ji bo jiyanekî ewle koçber dibin, lê hinek ji van ji ber krîza aborî ku di encama wan aloziyan de derketiye holê berê xwe didin bajarên din. Hevkarê me Revîn Doskî li ser rewşa aborî ya bajarên Kurdan raportek amade kiriye. Di demê operasyonên leşkerên Tirkî li bajarên Kurda dest pê kir, bandor ne tenê li ser aramiya welatiyan hatiye kirin, lê her wisa li ser aboriya van bajaran jî. Sala 1900 wan de hûn zanin ku di herêmê de di çiya de, di hinkî bölgê ku di nava şeher û mezin de nedat meşandin. Ji ber wî havayê li ser gel û li ser aboriyê zêde zirarkî mezin çênebû. Aboriya herêmê bi hevdû ve girêdaye. Rêzdar Elî Can Ebedînoglu ji Dengê Emerîka re dide zanîn ku Sûr dilê aboriya Amedê ye. Ekonomiya herêmê û a bölgê zî li ser Sûrê tê meşandin, ew zî di aboriyê de zor û zehmetkî mezin daye pêşiya me. Bi rastî li ser herêmê ez dikarim viya bidim meşandin, li Hekariyê, li Mardînê, li Şirnaxê, li Silopî, Cizîrê hûn zanin ku eynî di nava bajar de şerkî mezin tê meşandin. Gelek welatî dibînin ku ji bo vê pirsgirêkê çi çareserî tune, lê eger hebe jî ew ê çi be? Ji bo nesekinandina vî şerê lazim e ku hikûmet û pkk dîsa diyalog, rêya diyalogê vekin, muzakerê vekin. Ena ji bo aboriyê çi tedbîr û çi qerazê bê sandin, ji ber ku vî şerê dewam dike, berdewam dike, ne çareserî ye. Ne tenê kesên di metirsiyê de derketine, lê her wisa xelkê ku dûr in ji şer derketine ji ber rewşa xirab ya aborî. Îro vî dema hanê geçî li me tevaka dikeve ka em xayî derkevin li vî gelê xwe. Feqe sorumluxa mezin dostiyê dewletê de ye, hikûmetê de ye, wîlayetê de ye û belediye de ye zî. Belediye zî çimkî belediya xelqê ye îro ser navê xelqê jiyan dike. Ji ber wî qasî gerek tev bi hev re mil bidin hev vî însanê me yê ku koçber bûne ji wan re çareserîkî bê dan. Rêzdar Ebedînoglu zelal dike ku ji 100,000 welatiyên Amedê wê ji ber operasyonan 50 ji sedî ji wan bê kar bimînin. Revîn Doskî, Dengê Amerîka. Di hilbijartinên berbijariya komariyan de li eyaletê Iowa, senatora Teksasê Ted Cruz milyarderê navdar Donald Trump têk bir û di rêzê yekê de pêşbirk temam kir. Li aliyê Demokratan jî Hillary Clinton bi ferqekî pir biçûk li pêş senatora Vermont Bernie Sanders yekê de temam kir. Niha çavê hemî hilbijaran ev e ku li eyaleta New Hampshire ve hilbijartin çawa be. God bless the great state of Iowa. Sêşemê kampêna hilbijartina serokatiya Amerîka ya sala 2016 bi lez çû wîlayeta New Hampshire. Piştî ku senatorê Teksasê yê parêzgarê Komarî Ted Cruz li wîlayeta Iowa bi ser ket, ji aliyê Demokratan jî Hillary Clinton bi jimareke gelekî kêm li pêşiya Bernie Sanders re bû. Niha jî hilbijartina seretayî ya serokatiyê bi rê ve diçe ku wê di roja sêşema tê de bê kirin. Senatorê Teksasê Ted Cruz yê parêzger û dijberê Washingtonê piştî ku bi ser ket ji cemawerên xwe re bi serkeftin axivî. Tonight. Îşev serketina xelkê ye. Îşev serketina azayetî û parêzyariya seranserî Iowa û tevaya vî gelê hêja ye. Îşev wîlayeta Iowa dengê xwe bilind kir. Donald Trump serkêşiya vê pêşbaziyê bi mehan dikir. Di rêza duyem dema piştî Cruz û soz da ku wê serkeftinê bi dest xîne li wîlayeta New Hampshire. Em ê heta ku berbijariya komariyan dest bixin berdewam bikin, bi hêsanî Hillary yan Bernie yan her kesek din têk bibin. Senatorê Florida jî Marco Rubio di rêza sêyem de ma ku gelekî nêzîkî Trump bû. Êdî bi şens bûye ku desthilatdarên Partiya Komarî piştgiriya wî bikin. Îşev li vir Li Iowa xelkê vê wîlayetê nameyeke pir zelal şandin. Piştî heft salên Barack Obama, em êdî bêhtir li bendê namînin ku welatê xwe vegerînin. Kelecana komariyan bi hêz û di asteke bilind de bû. Go salon dagirtî bûn ji alîgirê wan, wek ya li West Des Moines bû. Go Sheila Weller li wir piştgiriya Marco Rubio dikir. Ez bêjim wî karekê baş kir. Wî zanyarî li ser siyaseta derve hene, ev e jî han derin ji bo hemî kesekî. Ji aliyê Demokratan jî pêşbaziya Clinton û Sanders nêzîkî hev bûn, lê Clinton ew weke serkeftinê da xuyanê kirin. Çend helmeteka mezin e. Ev e şanaziyeka mezin e digel we ev helmeta Iowa, ku em dozekê ji bo paşeroja Partiya Demokrat û Welatê Yekgirtiyên Amerîka çêdikeyn. Sanders jî serkeftin ragihand di nav piştgiriyên xwe yê genc de ku piştgiriya peyama wî ya aborî dikin. Li gorî nirîn û şiroveyan Sanders li pêşiya Clinton e li wîlayeta New Hampshire. Mirov li krîza aborî ya ku welatê me rûbirû ye binêre, dibîne ku dem ji bo berbijar û polîtîkayên desthilatdarên Partiya Demokrat nemaye. Alîgirê Demokrat jî bi hêz dibûn. Ji aliyê piştgiriyê wan li West Des Moines bû ku bi hêviya serkeftinê bûn. Ew henaseka nû ye di proseya siyasî de. Bi nêrîna min ew ê bibe namzeteke herî xurt û pêkhatî bo takîbkirina Obama û ew bo pêşketina dikare bi Kongresê re kar bike. Martin O'Malley yê Demokrat û Mike Huckabee yê Komarî her duwan kampênên xwe yê hilbijartinê rawestandin ji ber lewaziya çalakiyê wan. Niha çav li ser wîlayeta New Hampshire e ku wê pêşbazî bihêztir bibe di nav kandîdên hilbijartinê de. Luqman Ehmed, Dengê Amerîka. Hejmara rûniştvanên Efrîn li ji ber şera Sûrî gelekî zêde bûye. Li gor karbidestan hejmara penaberan li Efrînê ji nîv milyon zêdetir bûye ku ew ji pirsgirêkên cuda li bajarê de derdixe. Yek ji wan ji alî tenduristî ye. Dixtoran dibêjin alavên tenduristî terê xelkê nake û derman jî kêm e. Ev jî karên dixtoran dijwartir dike ku ji bo dermankirina xelkê de asteng derdikeve. Nûçegihana me Emîne Mîsto raportek li ser vê mijarê ji bo wê amade kir. Tevî ku li Efrînê hin hejmareke baş ji bijîşkan û karmendan kar dikin, lê kêmbûna alavên tenduristiyê her wiha dermên, dibe sedemê belavbûna hin nexweşiyan û hin caran bijîşk neçar dimînin ku nexweş bişînin dervayî herêmê tevî metirsiyên li ser rê. Doktor cem e jimare tuxtura teqrîben dignê nizîka 160 170 tuxtur di hundirê kantonê Efrînê de kar dike. Ema lawazimê me ê em pê bişoxilin ê giştî tune ne. Wek Encumena Tenduristiyê û Desteyê Tenduristiyê me bi gera tewasol kir. Ema bersiv tune bû. Kesî cewab neda me, kesî me re nebî alîkar di vê tengisiyê de. Lê karmendên nexweşxaneyê astengiyên herî dijwar derbas dikin. Li gorî rêvebiriya nexweşxaneyê saziyên tunduristî yên cîhanî alîkariya Efrînê nakin û hin cara hawildanên wan ji bo derbaskirina dermanan û alavên tunduristiyê bê encam dimînin. Tabî em di hîsarekê de derbas dibin. Ev hîsara nehilin derman, mueddat, ecêzî tibî derbas Efrîn bin. Em muhawele dikin bi tiştî xwe û heyê nav lepê me de em vê miletî re musaade kin û alîkar bin. Tabî li vê misteşfê ne tenê Efrînî tên dermankirin û tên qebûlkirin. Li me cem e niha ji hemû mentiqeyê dor me tên nexweş li cem me hene em wan derman dikin. Tê zanîn ku di salên dawî de hin nexweşiyên giran li Efrînê hatin belavkirin. Mîna êşa zirav, kolera, leşmaniya, şekir, û hin nexaşiyên zarokan. Hejmarek bilind ji hemwelatiyên parêzgeha Idlibê û Helebê û hin devirên din tên li Efrînê xwe derman dikin. Lê piştî wêrankirina kargehên dermên li parêzgeha Helebê, derman bi awayekî qalçax derbasî Efrînê dibe. Emeliyat dermên ku teqrîben sisê çor gî qezîfe der lê ketine, no şuxlin. Em. Em yanî em nidter ino em ji mistewdeatid mexzûn ê taban id qoçoxcî ji me re tînin em ji wano dibin û ekîd bi serekî biho jî difroşin me. Nexweşî sil cem me li Efrîn vê fetreyê zonê herb e zêde zêde bû. Em zorê dibînin heta em dermên temîn bikin. Li bajarekî mîna Efrînê zêdetirî milyonek însan tê de jiyan dike, navbera penaberan û xelkê Efrînê. Heya niha tu nexweşxaneyên fermî bi alavên tunduristiyê lê nayên dîtin. Emîna Misto, Dengê Amerîka, Efrîn. Li Kobanê jî piştî ewqas şer û weranbûn heftê borî festîvaleke hunerî darxistin û nûçegeha NM Mehmûd Balî jî ev festîval ji we re şopand. Li navenda Baqî Xido a Çand û Hunerê li Kobanê pêşengehek tabloyan hat lidarxistin ji aliyê Yeketiya Ragihandina Azad ve. Sû pênc rojnamevan ji her çar parçeyên Kurdistanê beşdar bûn û wêneyên xwe şandin. Ji 965 wêneyan sû heft wêne hatin hilbijartin ji bo werin pêşkeşkirin. Li gor endamên Yeketiya Ragihandina Azad armanca wan ji vê pêşengehê ku kar û xebata rojnamevanan bidin nîşan û bibe wek destekdayîn ji bo ku karê wan bîtir xort bibe. Her wiha wêneyên ku hatin pêşkeşkirin xebat û êşên gelê Kurd li Kurdistanê dide xuyakirin. Li ser pêşengehê Ehmed Mihemed endamê Komîta Amedkar a Pêşengehê ji Dengê Amerîka re axifî. Wek Yekîtiya Ragihandina Azad me nerî erkekî herî sereke li ser milê me dikeve ke em jî wek rojnamevan wek ragihandinek azad em berxwedaniya gelê xwe yê Kurd em bidin diyarkirin ji raya giştî re û hem ji çapemeniya giştî re. Armanca me sereke ji vê pêşengehê ke em karibin berxwedana gelê me yê Kurd ku sedê sala dike em karibin ji nû re vejîn bikin da ku miletê me bizanibe çiqa ferman çiqê seyêrîş çiqa berxwedanî ji aliyê gelê Kurd ve dikirin. Ji saet yanzdehê sibê ta pêncê êvarê pêşengeh deriyê xwe vedike li pêşiya welatiyan. Bi seda welatiyên Kobanê berê xwe dan navenda Baqî Xudo û li tabloyan tamaşe kirin. Merwan El Husên welatiyek ji Kobanê ye diyar kir ku wêne tenê êşigê didin xuyakirin. Wek ew dibêje di sala borî de gelek rojên kêfxweşî di ser Kurdan re derbas bûn lê wî kêfxweşî nedît wêneye de. Ev êşengeha tiştekî pirî xweş e. Wêneyê wên gişkî ê berxwedaniyê û êşikê Kurdan tê de heye. Lê me dixwest wêneyê wan ê serkeftinê û kêfxweşbûnê Kobanê û ê Kurdan her çar partî Kurdistanê tê de heba. Pêşengeh berî ku li Kobanê were pêşkeşkirin li kantona Cizîrê li bajarê Qamişlo hat lidarxistin û armanca endamên amadkar ji pêşengehê re ku karibin li dervayî Rojavayê Kurdistanê jî van tabloyên xwe bidin pêşkeşkirin ta ku civaka kurdî bi hemû dinyayê bidin naskirin. Mehmûd Balî Dengê Amerîka, Kobanê. Temaşevanên delal ev bû bernama îro ya Kurdvîzyon. Em bi hêvî ne ku bername bi dilê we bû. Em li benda nêrîn, rexne û pêşniyarên we ne. Heta hefteyê pêşiya me bi minedên xweşiyê de ji Dengê Amerîka ji Washington. Ji Washington silav û rêz bi minên bi xweşiyê de.